Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Xwedê tewfîqa me ve tev de ji a rast re bide. Dîsa mesela me ev dersa me jî yanî dersa me jî li ser eqîdê ye. Di eqîdê de jî ev qonî mijara ew kê ser yanî li ser erkanê îmanê. Yek ji erkanê îmanê me behsa melaîketa kir. Êdî di bin mesela mijara melaîketa de em ê bi wê munasebetê behsa cina jî dikin. Dersa me çûyî jî li ser cina bû. Êdî em ê di vê dersê jî li ser cina bikin. Êdî cin ew kin. Xwedê Teala di Quranê de behsa wan kiriye gotiye innehu yarakum huwa wa qabilu min heythu la tarawnahum. Inna cealna şeyatîne ewliya lillezîne la yu'minun. Gotiye cin we dibînin win cina nabînin. Xwedê Teala wisa yanî îrada wî xwestiye hikmeteke wê jî heye. Em her hikmetê Xwedê em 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 nagihîjinê de em fehm nakin. Ema bi wî şeklî Rabbê me wisa îrade kiriye li dinyayê însan cina nabînin, çawa em melaîketa nabînin, lê belê cin û melaîket me dibînin. Xwedê di vê ayete beyan dike dibê me şeytan Te dî ku ji cinan e. Me wa kiriye dostê însanê ku îmana wa, baweriya wa bi Xwedê tine ye. Me kirine dostê we. Yanî însanê ku baweriya wan bi Xwedê tine ye, ew dostaniya xwe, hicêkirina xwe didine şeytana. Însanê baweriya wan bi Rabbê kaînatê hebe, baweriya xwe, dostaniya xwe nadine şeytana, dine Xweda û pêxemberê Xwedê û melaîketa. Di ewkeke dî de Xwedê Teala beyan dike, Ev cin jî mexlûqatun qabiletun lililmî wel me'rîfetî. Ew jî hinek mexlûqên weke me ne ew jî qabiliyeta wan ji hînkirinê re ji ilmê re heye. Ew jî muxtar in weke me. Yanî Xwedê Teala îrade daye wan. Wê îrada xwe di xêrê de jî karin îstîmal bikin, di şerê de jî îstîmal bikin weke me insana. Ew jî mukellef in, Xwedê teklîf daye ser wan bi îmanê mukellef in ku baweriyê bi Xwedê û enbiyayê Xwedê bînin û îbadet bikin. Ev bi wî şeklê hanê mukellef in. Ew jî ji guneha, ji bêemriya Xwedê, ji kufrê hatine nehî nehîkirinê. Bi wî şeklê hanê kê Xîtabê Qur'anê yanî çawa ji me insana re ye ji wan re ne jî û ew jî lê belê ev yanî cinê pêxemberê wan ne ji wan in. Pêxemberê wan pêxemberê insana ne. Yanî kitêb rîwayet wisa dibêjin. Dibê pêxemberê cina jî ji ev pêxemberê Xwedê ji insana re şandî ew pêxember ê cina ne jî. Dibê ayeta ku me di dersa dî de derbas kir Dibê Xwedê kîtabek şandiye pişt pey Mûsa re. Demekî berê berî pêxemberê me cin bi îmanê pêxemberê me bînin ev cinê misilman îman bi Hezretê Mûsa bi Tewratê anîbûn. Îdî ev pêxemberê Xwedê ji insana re ji şandine ji wa re jî ne yanî ji wa re jî ne bi wî şeklê hanêkê. Îdî di Xwedê di ayetkê dibêje we ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Min cin û însan ji bo ku îbadetê min bikin wa xulqandî. Ev jî delîl e ku ew jî weke me mukellef in. Ew jî ji wan re kufr heye, îman heye, guneh hene, xêr hene. Ew jî eynî weke me Xwedê wan ji bo îbadet, ji bo îmtîhanê Xwedê wa xuliqandiye. Mesela di ayetkî de Xwedê gotiye ya ma'şerel cinnî wel insî ey gelî însan û cinna elem ye'tîkum rusulun minkum yequssûne aleykum ayatî ma ma me pêxember ji we re neşandine ku ayetê me ji we re beyan bikin ji we re bêjin we yunzîrûnekum liqae yewmîkum hada we ji vê roja hanêkê we bitirsînin. Yanî vê roja axiretê qiyametê viya Xwedê di qiyametê de ji cinna re dibêje û ji insana re dibêje ma me pêxember ji wan re neşandin ev roja qiyametê ji wan negotin qiyamet heye ezabê Xwedê heye hesabê Xwedê heye ma ji we nepirsin ma ji wan re negotin vî şeklê hanê qalu şehîdina ala enfusina dibe ya Rabbî em şahidî li ser nefsa xwe didin te ji me re pêxember şand. Yanî pêxemberê te hatin ji me re ya heq û rast gotin ema me em di riya wan de neçûn. Ve gerrethum el-hayatu dunya ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirîn. Heyata dunyayê wan xapand, wan gerand, hijêkina dinyayê mal û menfaet û filan. Ew ji riya te yanî yanî mana wê em ji riya te xistin. Û şahidiyê cin û însan her du jî şahidiyê li ser nefsa xwe didin ku ya Rebî em ketine riya kufrê dalaletê de gunehekî pêxembera tune ye, pêxember tiştê te ji wa re gotî ji me re beyan kirin, alimê îslamê tiştê te ji wa re gotî ji me re beyan kirin. Bi wî şeklê ama em li pey nefsa xwe, li pey şeytan, li pey pey menfaeta dinyayê çûn, em em di riya wan de neçûn. Xwedê di ayetkê dî de dibêje Qul le in ijtema'at el-insu wel-cinnu ala en ye'tu bimithli hadha el-Qur'ani la ye'tune bimithli welew kana ba'dum li ba'din zahira. Yani Xwedê Teala ku te dî Qur'an kelamê Xwedê ye. Xwedê Teala ji ji insana re ji cinna re jî gotiye. Yani eger hûn bawer nakin ev Qur'an kelamê Xwedê ye, bira ins û cin tev li hevdû bicivin û bira kitabeke weke vê kitabê çêkin. Xwedê dibêje eger temamê însan û cinna wene ba hev, alîkariya hevdû bikin û ji bo kîtabeke weke vê Quranê çêkin, nikarin çêkin. Welew bi wî şeklê hanê îdî ev cin jî tabî wek me berê gotî du qism in. Qismek mu'min hene, qismê ê tedî kafir hene. Ê mu'min ji xwe mu'min in, navê wan ew kin mu'min in, cinê mu'min yanî cinê musulman. Îdî di nav wan de cinê kafir jî hene. Yanî di nav cinna de cinê kafir hene. Cinê kafir ji wan re tê gotin şeytan. Çunku mesela çawa însanê kafir ji wan re tê gotin şeytan, ji ji mesele însan ji cinê kafir re jî tê gotin şeytan. Lewra însanê kafir jî xelqê ji riya Xwedê dixapîn berê wan dine cîkî dî. Çunku şeytan bi mana xap ê ku însana dixapîne. Şeytan ê ku pir zêde xapandinê dike. Yanî îşê wî karê wî ew e xapandin e. Yanî bi erebî navê şeytan, kelîma şeytan mana xapandin. Îdî yanî ev şeytan ha şeytanê însî hene sûretê nas de dibe mînel cinnetî wen nasî. Ji cin û însana evî ku weswesê dikin û xelqê ji riya Xwedê Teala dine alî. Îdî ji va cinê ku kafir bûne ji wa re tê gotin şeytan. Bûy şeklê hanêkê Xwedê Teala di ayetkî de wiha beyan dike, Qul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinnî. Mesela sûreyek heye di Qur'anê de navê wî sûrî sûrê cin e. Özel yani xusûsî sûretek di Qur'anê de heye navê wî sûrê cin e. Tê de behsa cinan dike. Di wî sûreyê de wiha dibêje, Xweda ji pêxemberê me re gotiye, ji însana re bêje, Wehî hatiye bi bal min ve û Xwedê wehî ji min re şandiye, îlm daye min ku qebîlek, firqek ji ewka ji cinna hatine li vê Quranê guhdarî kirine. Ûhiye îleyye, ji min re hatiye wehîkirin, yanî Xwedê ev bilgî daye min, ev îlim daye min, ennehu istema'a neferu minel cinnî, ku firqek ji cinna, hinek neferê cinna hatine li min guhdarî kirine, li Quranê guhdarî kirine, feqalu inna semi'na Qur'anen eceba. Piştre çûne ji qewmê xwe re gotine me li Quranekî guhdarî kir, li kîtabekî, kîtabeke gelek xerîb e. Yanî di her tiştê xwe de xerîb e. Yanî yanî naşibihe kelamê însana. Yehdî île ruşdî riya rast nîşanî însana dide ev kîtaba ha. Fe amenna bihî me îman bi wî kîtabê aniye. Çûne nav qewmê xwe gotine me îman bi wê kîtabê aniye ku kelamê Xwedê ye. We len nuşrîke bi îbadetê Rabbîna eheda. Em di îbadetê Rebbê xwe de di îtaet û em emrê wî ku em îtaet dikin, em şirîka jê re çê nakin. Yanî em riyakariyê û filan bêvan şirîka em jê re çê nakin. Bi wî şeklî Quran behsa cina kiriye ku vay ew jî hatine guhê xwe dane Quranê. Demekî wexta ewil hatine guhê xwe dane Quranê xebera pêxemberê me ji wan tune bûye. Piştre Xwedê îlim bilgî daye pêxemberê me. Gotiye va hinek cinna hatine li te guhdarî kirine û çûne ji qewmê xwe re wiha gotine. Di ayetkê dî de wiha gotiye, Ve ennehu kane yequlu sefîhuna alallahi şatata. Ew ê bêeqilê me ku dibê bêeqilê me ew ê eqlê wî tune ye ye ku ji me ye yanî ji şeytan re dibêjin. Bêeqilê me gotine yanî şeytan yanî îblîs ku em dibêjin jê re ne navî îblîs e. Ew ya tiştê heqê Xwedê de tiştê ne rast dibêje. Yanî ev Quran tiştê rast dibêje, ew bêeqilê me berê me dida rêke şaş. Tiştê ne rast dibêje. Quranê ew riya şeytanî şaş bi me da hînkirin ku ew rê ne rêke rast e, belkî riya Xwedê û Pêxemberê Xwedê Teala rast e. Bi wî şeklî Xwedê Teala di vê ayetê de behsa cina kiriye. Di ayetkê dî de jî Xwedê Teala Ew kiriye gotiye we enna minnel muslimûn we minnel qasitûn. Yani ku va cinê Müslüman û kafir hene. Di vê ayetê de jî Xwedê bi şeklekî vekirî ji me re beyan kiriye. Gotiye di nav me de yani Müslüman jî hene û di nav me de ê ku ji riya heq ketine qasîtûn jî hene. Qasîtûn ê ku ji riya heqiyê ji edaletê ketine. Femen esleme feulaike teharrew reşeda. Ha ewanê ku Musulman bibe, femen kesê ku Musulman bibe, ew dikeve riya rast de. Yani riya İslamê riya rast e, riya insanê bi aqil, insanê durust, insanê rast, İslam riya wa ye, ew di wê rê de dimeşin. Û emmel qasitûne, ema evê ku ji riya îmanê nayîn û musulman nebûne bûne kafir, ji riya heqiyê ketine, fekanû lî cehenneme hetaba, ew ê ji cehennemê re dibine êzing. Yanî Xwedê Teala wan dike êzing ji cehennemê re, yanî şewata cehennemê ew in, kafir in yanî. Tabi qasit di vir de gotiye, qasit bi erebî çi ye? Humul cairûn el haidûn an sirat el heqî. Yani ew ê ku yani zalim in û ji riya heq rast, ji riya rast ketine. بوي شكلها فهذه الآيات تدل بوضوح على أن الجن فيهم المؤمنون وفيهم الكافرون. Ev ayet bi şeklekî vekirî dibêje me re beyan kiriye ku di cinna de jî mu'min û kafir hene. Îdî ev cin jî weke insan e ew jî têne heşirkirin. Yani çawa me hene ber heşrê hesab bidine Xwedê ev cin jî wilo ne ve ennehum yuhşerûne yewmel qiyame ve yuhasebûne ala emalihim feyuthabûne ew yuaqebûne ew jî Xwedê hesab ser emelê wa bi wa re bidî ditin Ya yê Xwedê mukafatê bide wa wexta misilman min di riya Xwedê de çûbin ya jî wê Xwedê ceza bide wan, ezab bide wan eger kafir û xerab bin. Xwedê di vê ayete wiha beyan kiriye, Ve yewme yehşuruhum cemî'en ya me'şerel cinnî wel insî qed istekbertum minel ins. Ey gelî yanî ya însana û cinna ûn tev ve yewme Xwedê Teala teva li ba xwe di huzûra xwe de li axiretê dicivîne. Xwedê ji cinna re dibêje, Win ji insana, we xwe ji insana pirtir didît, we xwe ji insana bi qewettir we didît. Ve qale ewliyauhum minel insi rabbena istemta'a ba'duna bi ba'din ve belagna ecelena ellezî eccelte lena. Xwedê Teala yanî ji Xwedê re dibêjin ya Rabbî te me em û cin insan te me bi hev dû îmtîhan kirin. Va em hat heta wî ecelê ku te ji me re teyîn kiribû kiribû. Qala naru methwakum. Xwedê ji war dibê agir ciyê we ye çunku hûn we hevdû xapand. Yanî cina jî we xapand, we cin xapandin, we hevdû xapand. Hûn gihatin ecelê xwe. Ciyê we agir e xalidîne fîha û nê ebedî tê de mîn illa ma şa Allahu anca ê Xwedê Teala bixwaze ê ku te dî te dî yanî îmana wa hebe ama gunhê wa hene ev ê wilo Xwedê bixwaze wan kare wan gunhê wa bixefrîne ji binî navêje mesela cehennemê ama evanê bê îman wê temamê wan ê bikevine cehennemê ya jî yê gunehkar bin Xwedê gunhê wan efû neke midetkî bikevnê İnne Rabbeke Hekîmun Elîm Rabbê te Hekîm e, çi dike di ciyê wî de dike û Elîm e, xwediyê ilmekî mutleq e. Yanî xwe tiştekî ji ku Xwedê nizanibe tune ye. Di ayetkî dî de Xwedê wiha gotiye, Ve temmet kelîmetu rabbike le emleenne cehenneme minel cinneti wen nasi ecmeîn. Kelîma Rabbê te temam bûye. Yanî Xwedê Teala qerarê xwe yî paşî dayiye. Gotiye em ê yanî cennetê jî û cehennemê jî, em ê cehennemê jî û cennetê jî em ê ji insana û ji cinna em ê tijî kin. Çiye na gotiye li em li enne cehenneme em ê cehennemê tijî kin minel cinnetî we nasî ecmeîn ji cin û insana. Bûy şeklê hane yanî cehennem vale namîne cin jî dikevinê de ne ku cehennem ne ji bo insana tenê ye cin jî tê de hene. Bûy Xwedê di vê ayetê de jî wiha gotiye em cehennemê vale nahêlin. ولا تكون العقوبة إلا بعد مخالفة ناشئة عن التكليف tabi ev wexta Xwedê gotiye me bavêne cehennemê ev delîl dike ku demekî cin jî mukellef in weke insana. Çunku ne mukellef bin insanê ne yanî wexta ku ne mukellef bûna cin Xwedê wan navête cehennemê wan ezab nedida wa. Wexta ku ezab gotiye hûn ê bikevine cehennemê yanî mana demekî ew jî weke me mukellef in. Xwedê îrade daye wan karin xêra jî bikin û karin guneha jî bikin. A bi sebeb ku xêra nakin dikevine riya guneha de kufr û dalaletê de Xwedê Teala wan jî wek insana ceza dike davêje cehennemê. Îdî ev cin ji insana ew kin diha quwetekî wanî meztir heye. Yanî karin xwe bêxine gelek şekla jî û gelek senet û îş û filan û tiştê ku însan nikarin bikin karin bikin. Weke Hezretê Silêman Xwedê Teala cin jê re musexxer kiribûn. Xwedê dibêje fesexxerna lehu rîhe tecrî bi emrîhi ruxaen heythu asab weşşeyatîne kulle bennâ ve gawwas. Me ba jê re mese yanî ji Hezretê Silêman re me ba musexxer kiribû bi emrî wî ba diçû dihat. Wî ciyê ku bixwestana wî dibir û me şeytan jê re musexxir kiribûn. Evan şeytana jî jê re gelek qesr û qûnax û ew ku filan mese çê dikirin û diketine ewkê de. Behra de di behra de ev cewher ev dur mesele ewk ji behra derdixistin. Wî şeklê hanêkê gelekê qabiliyetê wanî xerîb hene. Xwedê Teala ew qabiliyet dane wan. Mesela textê Belqîs wexta Hezretê Silêman xwestiye textê wî bîne ba xwe berî ku Belqîs yanî bigîje balê îdî di nav meclisa xwe de gotiye ji meclis tehlê meclisa wî de cin jî hebûne. Çawa însan hebûne ji misteşarê wî, cin jî misteşarê wî hebûne. Îdî cinkî cinekî misteşarê wî gotiye qale dibêje ifrîtu minel cin. Ifrîtkî cinna yanî cinekî bi qewet. Cinekî wilo bi qewet û ku wilo gelek îş zanibû. Ifrîtkî cinna go ene atîke bîh ez ê textê Belqîs ji te re bînim. Qeble en teqûme min meqamîke berî ku tu ji vê meclisa xwe rabî herî, ji ser kursiyê xwe rabî ez ê wî kursî bînime ba te. Ez we innî aleyhî leqewîyun emîn ez însan ez cinekî bi qewet im. Û ez emîn im, yanî ez ê, yanî li min bawer bibe, ez ê wî textî ji te re bi selametî bînim. Ha ev jî delalet dike ku wayê cin jî di meclisa Hezretê Silêman de hebûne û îşê wî wezîfa, yanî jê re musexer bûne, mezinatiya wî, milûktiya wî, padîşahtiya wî û pêxemberiya wî qebûl kiribû. Ya'melûne lehu ma yeşâ'u min meharîbe we temâthîle di ayetî dî de Xwedê Teala behsa Hezretê Silêman dike ku cinna jê re çi kirine. Yanî jê re çê dikirin tiştê ku Hezretê Silêman bixwestana ji mihraba û mesele heykel çê dikirin û mesele gelek ev ev em dibêjin qazanê xwarinê ev mesele beroşê mezin mesele ew dikirin yanî mihrab ciyê ku mihrabê ciyê ku yani îbadet ji ciyê îbadet re dibêjin mihrab ew çê dikirin jê re Û ewk çêdikirin ev heykel. Gelek heykelê wisa bi senet bi ewk jê re çêdikirin. Di zemanê Hezretê Silêman de ev heykel ne heram bûn. Di şerîeta wî de, di dînê wî de ev heykel ne heram bûn. Piştre di şerîeta pêxemberê me de heykel heram bûn. Lewra Xwedê Teala xwest bi wî şeklî pêşiya şirk û kufrê bigire. Xelqê ya îbadetê wan heykel meykela miset kirin. Ji bo Xwedê Teala pêşiya şirk û kufrê xwest ku bigire bi şeklî ew heykel heram kir. Bî de ev beroşê qazanê mezin çunku ordiya wî zehf mezin bû. Ji bo ku di ne beroşê mezin qazanê mezin nîn bin. Xwarin di wa de tam ew nabe bû şeklî ê gelek mezin çêdikirin. Ve cîfanin kel cewabî ve qudûr rasiyatin i'melû ale Dawûde şukra ve qelîlu min îbadiye şekur. Qudûr jî îdî evê cîfan ê ku tedî miseîd bûn ji gerê re ku wan bibin û bînin ê sefera re di ewka de. Hinek jê jî beroşê ew çêdikirin ê ku sabit bûn. Yanî ji ciyê xwe ranedibûn, sabit bûn, wî şeklî jî ew dikirin. Werhasilî di vê ayetê de jî me de hînkirin ku cina ji Hezretê Silêman re gelek îşk îş kirine. Îdî ev tebî yanî cewab dibê tedî me got kel cewabî ev dibê wek hewdê avê ne. Hewdê avê ne. Evê cîfan evê ku weke tabaqa yanî biçûk in. Werhasilî ev ayet tefsîrê wan hene. Yanî mesela me ser ew kê ye. Ser ku vayê cinna ji Hezretê Silêman re ew kiriye. Xizme xizmet kirine. Îdî ev cin ew kekî wanî vî şeklî jî hebû. Wexta berî ku Xweda pêxemberê me bişîne bi pêxembertî selat û selamê xwe tela lê be yanî berî weldandina wîladeta pêxemberê me weya xwe berî be'seta wî ev cin berê diçûn sel asîmana li melaîketa godarî dikirin ew îmkana wanî ku bi zemanê sur'etê herin zeh bi sur'et diçûn li asîmana Û li melaîketa guhdarî dikin, tiştê melaîketa bigotan hinek vir jî bi ser ve dikirin û tanîn ji van kahinê xwe re digotin. Îdî bû şek şeklî xel dixapandin. Îdî ev ema wexta ku Xwedê Teala yanî pêxemberê me şand, îdî Xwedê Teala li pêşiya wan ew tişt tebî yasax kir. Yasax kir yanî men'a wa ji asîmana kir. Îdî cina piştî nikarîbûn. Wexta ku diçûn ku li asîmana guhdarî bikin, îdî Xwedê Teala stêrk davîtine wa. Ewa stêrka weke pêtiyê agir yanî bûyî şek şek şeklî ku yanî li wa biketa dimirin. Bûyî şeklî wan ji yedî nehişt herin li asîmana guhdarî kin ji bo ku ew Neyên ji kahina re tiştan nebêjin û ew kahin jî xelqê nexapînin. Ê di vê ayetê de Xwedê wiha behs dike, dibêje we enna lemesne semae fewecednaha muliet harasen şedîde we şuhuba. Dibê me berê em diçûna asîmana yanî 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 ber perê perê asîmana fewecednaha muliet. Em çûn me nihêrt ku vê paşê ku Xweda pêxemberê me şandî me nihêrt ku nobeçî hene, nobeçiyê melaîketa hene. Xwedê nobeçî danîne wê dirê û ew kene nobeçiyê bi şidet û pêtiyê agir hene. Şuhûb ev stêrkê ku dixuricin. Stêrkê dixuricin ew stêrk weke mermiya weke mesela gula Xwedê Teala davîte wan û bû şeklî wan ma ji asîmana ji guhdarîkirina asîmana men'e dikirin. Ve enna kunna neq'udu minha meqa'ide lis-sem'i Femen yestemi'il ane yecid lehu şihaben rasada. Em berê ciyê me yê ku me lê godarî dikir hebû, ema vêga êdî em em nikarin herin li tiştekî godarî kin. Kesê vêga here ew yanî pê ew weke stêrk stêrkê ku yanî ji agirin ew li hêviya wan hema ku herin û melayket wa stêrka davîjne wan û wî şeklê hanêkê wan men'e dikin. Werhasilî vî şeklê ha gelek heqê cina de gelek mesele hene. Mesela ew jî weke me xwarin û vexwarin ji wa re heye. Ji cina re jî xwarin û vexwarin. Ema xwarina me û awan tebî ne wek hev e. Dibê ew hinek ji cina hatibûne ziyareta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Îdî mesela İbn Mes'ud rivayet dike gotiye la teştenî gotiye la testencu bir rewthi wela bi taamî. Feinneha zadu îxwanikum minel cinnî. Ji wa re gotiye ji sehaba re pêxemberê me gotiye ji xwe bi ev sergînê heywana sergîn rîxa heywana xwe bi sergînê wan ew rîxa hişk xwe bi wan paqij nekin û bi hestiwa xwe paqij nekin hestiyê heywana ev hestiyê ku meriv goştê wan dixwe û davêje a ewa xwe bi wa hestiya paqij nekin wexta hûn çûne destavê çûne taretê tuwaletê yanî xwe bi wan paqij nekin ew xwarina birayê wey cinayê yanî cin tedî birayê me yanî ew jî misilman in. Ê misilmanê wa hene. Ew xwarina wan ew ji wê dixwin. Di rîwayetkê dî de dibêje, Lema qedime wefdul cinni ala nebî sallallahu aleyhi ve sellem qalu ya Resulullah innehu ummeteke innehu ummeteke en yest gotiye inhe ummeteke ji ummeta xwe neyî bike en yestencu bi izamin ew rawthetin ew humemetin fe enne Allaha ceale lena fiha fiha rizqa. Fenehana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje İbni dibêje İbni İbni Abbas dibê cin wexta hatine huzura Resulullah jê re gotin ya Resulullah nehiya ummeta xwe bike bira xwe bi hestiya paqij nekin wexta çûn tuwaletê û bira xwe bi rîxê heywana yanî bi sergîna paqij nekin û bira xwe bi komirê paqij nekin. Ew komir xwe mesela ev tedî êzingê ku meriv dişewite nîvî tê şewitandin nîvî dimîne ha xwe bi wan ya jî komira wekî dî xwe bi wê paqij nekin çunku ew xwarina me ne em em wan dixwin. Îdî Resulullah nehî kir ji ummeta xwe re got xwe bi wa tişta paqij nekin nekin. Werhasilî gelek ew kê wan hene yanî karin xwe bêxine gelek şekl şekla de karin xwe bêxin şeklê insana şeklê heywana şeklê mara şeklê ewka vî şeklê ha jî rîwayet heqê wan de hene rîwayetê sehîh hene ku xwe karin bêxine gelek şekla bi wasita wa şekla karin xwe nîşanî insana bidin lê belê bi şeklê xwe heqîqî xwe nîşanî insan wan nabînin. Çawa melaîket wexta xwe bêxine hinek şekla de şeklê insana falan de insan wan dibînin. Ew mesele cin jî wilo nekarin xwe bêxin şekla de bi wan şekla insan wan dibînin lê bi şeklê xwe heqîqî insan wan nabînin. Qala dibê feselna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feqal enne bil medînetî cinnen qed eslemû. Demek hinek marina xwe nîşanî insana dane falan. Xeber Hasî ji Resulullah pirsîn, Resulullah gotiye binêrin, gotiye di muxta ev marê nav mala. Ev marê ku di nav mala de ne, gotiye wexta we wan dîdî sê cara ji wan re bêjin bê ji vir herin. Bê izna we din ji xwe re ji vê dirê herin. Ha wexta neçûn wa bikujin. Lê belê yanî ew kin. Îdî çunku di nav mala de, di bajara de, di nav ehlê sekina de cin jî hene, ew cin jî xwe dixine şeklê ewka de. Werhasilî wî şeklî Xwedê Teala tewfîqê bide, selametiyê bide. Programa me li vir jî qediya. Ev ewka me jî behsa cina bû. Gelek tişt belkî man jî zemanê me hew têrê kir. Xwedê Teala tewfîqa me bide. Hûn tev di emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.